Xweş tên dermana dibin ji dermanxana bê dixtor bê şêwra dixtor û bê goriya xwe dixtora bikin. Ma ji xwe problema me mezin li Rojhilatê Navîn tevî ne li cem me tenê û kesên hene tên wê dermanekî ji seydeliyê bin û nizanin ev derman çi ye. Bê rêya xwe dixtora bikin. Bê rêya xwe dixtora bikin. Ev derman asarê wê cangî heye, ev derman tehda wê heye, ev derman çê nabêt bidê ku hişmendiya wî tê de gihaba. Ev derman wilo tehda heye nedihat seydeliyê nedibin. Ji ber bê îstîşara dektor û seydelî çê nabêt yek nûê dermên bibî illa tiştin hene piştra mê êne ser wî. Na ji xwe mê hema pirsaye piştî wê nakê. Çi derman çê dibêne xweş bibe bê bê şêwra dixtor. Ew dibêjin OTC yanî. OTC. Derman heye cem me nîzama cem me weke nîzama Ewropî nazerî ye. Bes di praktîkê de em weke Ewropîya pêk nayênin. Mixabin li cem me ê tê seydeliyê çi heye em dinê de û ev şaştî gelkî mezin e ne bi nisbet ji me re bi nisbet ji Rojhilata Navîn tevî re em li gor adata çin ne li gor tenduristiya xwe diçin. Di do dermanê sivik heye meselen mukemîlat in, sîtamol e, spîrtok e, pembûk e, dermanê ku tehda wê tune bî. Lê dermanê ku tehda wê hebî ebeden çênabê bê îstîşara tebîb, doktor ew seydelî ne seydelî karê bidê ille bi îstîşara doktorî.